Destpêkê em di sêyemîn salvegera heval şehîd Nagihan de em di şexsê wê de hemû şehîdan bi bîr tînin, bi hurmet beşna xwe li beramberî wan ditewînin. Yanî em dikevin sêyemîn salvegera şehîd salvegera heval şehîd Nagihan de. Sê sal li ser şehadeta wê re derbas dibin. Em jî wekî Akademiya Jineolojiya Şingalê yanî bi hurmet, bi rêzdarî dubare em bi bîr tînin. Yanî bi rastî jî şehadeta heval Nagîhan ji bona me bi jinên tevahî jinan ema wek jinên Êzidî jî pir cuda bû, pir bi êş bû. Ji ber ku beriya em bêjin demekê beriya ku şehîd bikeve bi demekê em bêjin serdana Şingalê jî kiribû. Hatibû Şingalê jî. Hestên wê, nêrînên wê yê ku ji bo jinên Şingalê, ji bo dîroka jinên Êzidî gelekî cuda bû. Heta em bêjin digot yanî bingehê em bêjin jinolojiyê bingehê jin em bêjin nasnameya jin di Şingalê de ye. Ji ber ku cihekî pir cuda dida em bêjin Şingal. Ji ber wê jî em wek jinên Êzidî em bêjin di duyemîn salvegera şehadeta heval Nagîhan de me jî Akademiya Jinolojî ya Şingalê da destpêkirin. Me kar û xebat di Şingalê de derba em dana me şandin. Ji ber wê jî ji bo em bêjin bîranîna wê bi taybet ji bona me gelekî cuda ye ji ber ku yanî di şexsê Nagîhan de bêjin dixwestin hebûna jin, nasnameya jin qetil bikin, tune bikin. Ji ber wê jî dixwestin em bêjin bi rastî jî di aliyê em bêjin şehadeta wê de jî bi şêwazekî wisa ku şehîd kirin ku jin gav bavêjin ji tekoşîna xwe, jin em bêjin ji nasnameya xwe dev ji hebûn û nasnameya xwe berdin û wekî em bêjin çawa 5000 sal e bi koletî jiyan dikin, 5000 sal e em bêjin bi zihniyetekî ku dixwazin hebûna jin tune bikin, dixwazin dîsa jî dixwestin û jin bi wî şekilî jiyan bikin. Ji ber wê jî em vê dibêjin rast e belkî em bêjin bi mixabinî heval Nagîhan hate şehîdkirin ema em bi şehadeta wê jî serbilind in. Ji ber ku mîraseyekî pir mezin ji me re wekî jin hişt. Kedekî wê pir mezin ji bo xebatên jinolojî, ji bo em bêjin zanebûyîna jin hebû. Em jî wek jinên Êzidî bi taybet soza xwe ya ji bo ku keda wê berdewam kirin, ji bo xeyalên wê pêk anîn, ji bo zanista jin pêş ê xistin, em ê berdewam bikin heta dawiyê jî. Bi taybet jî wekî em bêjin jinekî endamekî Akademiya Jinolojiya Şingalê em vê dibêjin, em ê heta dawiyê tekoşîna xwe ji bo hebûna jin, ji bo nasnameya jin berdewam bikin. Ji ber ku cara yekemîn e di dîrokê de jî ji bo em bêjin zanista jin xebatekî wisa di Şingal de tê em bêjin kirin. Salekî xwe jî em bêjin ev xebatê me yê em bêjin lêkolîna dîroka jin ji bo zanista jin salekî xwe temam dike di Şingal de. Me anî ser ziman jî ji bo ku em karibin xwedî li mîraseya heval Nagîhan derbikevin me ev kar û xebat da destpêkirin di Şingal de. Em ê heta dawiyê jî em bêjin çawa Rêber Apo girîngekî pir mezin ji bo em bêjin zanista jin dide. Em ê xwedî li wê keda Rêber Apo jî derbikevin û em ê xwedî li keda heval Nagîhan jî derbikevin. Dîsa jî em dibêjin bila Duşminê jin, duşminê ku dixwazin di şexsê jin de îradaya civakê, civakê tune bikin bila vê baş bizanibin. Em tu carî bi şehadeta jin zeîf nabin. Ji ber ku di vê rêya heqîqetê de, di rêya zanabûyîna jin de bi hezaran hevalên weka Nagîhan hatine şehîdkirin. Em pê serbilind in ji ber ku di şexsê Şehîd Sara de jî em karin vê bînin ser ziman. Kedekî em bêjin Şehîd Sara ya Şehîd Saraya me ya mezin jî em bêjin çawa me di rêya wê de heta niha kar û xebatê ji bo zanebûyîna jin berdewam kire em ê ji îro pê de jî berdewam bikin. Ji ber wê jî em dîsa jî bi rêzdarî bi hurmet bi bîr tînin û soza xwe ya ji bo tolhildana wê, ji bo xewn û xeyalên wê bi cih înan, ji bo em karibin hîn bitir zanebûyîna jin berfireh bikin, hîn bitir karibin Akademiyên zanistê li tevahiya em bêjin ne tenê Şingal, ne tenê Başûrê Kurdistanê, li tevahiya jinên cîhanê de em karibin wan akademiyan berfireh bikin, em ê kar û xebatên xwe berdewam bikin û em dîsa jî bi rêzdarî, bi hurmet bi bîr tînin û beşna xwe li beramberî bîranîna wê ditewînin.